Tew şîna evîndarekê. Bi destê xwe min te ji dervayî jiyanê sirgûn kir. Ta tu bûyî ew nalîn çûkê min. Û li gel te min evîn wekî pîzotê bilêv kir. Min mirina te di jiyana xwe de jiyanek hilgirt. Evîna te min dibir jiyana xirênê. Li ser kendalekî dikevim xewê. Bi hêsrin li ser palgehê xwe de diramim. Ez hîn temam nebûm. Mîna êşek evînî ne temam bûyî. Di nav te û mirinê de du dil in. Fêrî bijartina leylanê dibim. Ey temenê min e di nav mij de dûrpêçkirî. Di nav min de tu mîna xweliyê û peykerekî paxirî rawestiyayî. Xewnên te jî bûn xwînçûyînekî dûrbûnê rêz dikin. Qeyrana evînê di çavên te de min parçe dikin. Min bawer nekir ku evîn bibe dergûşekî ji wêranbûna xewnê me. Di rojek mîna her rojan de wekî vê rojê nûçeyên evîna te yî tewş dibêjim û xwîna rûndikan jî bêşerm pêşbê çavan kil dikim. Çavên te ey dawiya xewnê, du pencer in li ber dêmê beyaran de. Meznayî evîna te hildigirim. Meznayî evîna te hildigirim. An meznayiya te bi rûyê te yî bû mîna viyan û ber êvarê.